Dengbêjê nû û bi pêşberê gelê xwe, pêşberê guhdarê xwe yê hêja, bi qîmet, bi rûmet, ku kesê ku çand û hunera dengbêjiyê bi kurdewarî xwedî derdê em xwedî dertên em silav û rêzê xwe ji hemû gelê xwe re dişeynin lê belê di serî de ez dixwazim sibê roja zimanê Kurdî ye, zimanê dayikê ye. Em zimanê Kurdî pîroz dikin, zimanê Kurdî divê em siba her demê di mala xwe de, di qada de, di kolana de em timî tim zimanê xwe bi kar bînin, bi zimanê xwe biaxivin. Em roja zimanê Kurdî jî boyê sibê em niha de pîroz dikin. Em îja bizverin ba nêvanê xwe, em xêrhatina nêvanê xwe bixwazin û nêvanê me diheb nêvanê me bi sala ye kedekî mezin di nav çand û hunera kurdî de dane û him hunermend in, him xozan in, him dengbêj in, em dikarin wisa bêjin, her çiqa wan dilê wan ê xweşik bêjin em dengbêj jî nînin lê gel em dengbêj zanin. Em herin Almanyayê. Almanyayê li ser rûpela Dengbêj TV hozan Mamosta û Cimert bi me re ye. Em xêrhatina wî dixwazin. Em dibin li ser rûpela Dengbêj TV bi guhdarê Dengbêj TV re tu bi xêr hatî Mamosta Cimert. Nav xêrê de bî hevalê Lûtf. Destpêkê bêje. Belê, kerem ke minê goda hûn çawan in, baş in, kerem kin ka tê ji me re çi bêjî. Fermo. Destpêkê ez va programa Dengbêj TV em bibêjin ji bo ku dengbêjê miletê Kurd dîrokê hetan roja îro ked û emek dane ew ê çûne rehma Xwedê ew ê şopa wan da berdewam dikin kar û xebatê xwe yê pîroz û va programê ku we ji me re hazir kiriye Hevalê Ferzan, hevalê Zülküf te xebatkarê me yê li wê derê ûn mîna ku dîwan in we silav dikim li ber dîwana wê de jî temamî gelê miletê Kurd çar dorê Kurdistanê û çar dorê dinyayê çiqas miletê Kurd heye hemûyan bi nirxê dengbêjan wî hestî silav dikim, serkeftin, serferazî û xêrî û em bibêjin aşitiyê temamî Kurdistan û Mezopotamya temamî dinyayê re. Her bijî. Gelek gelek spas dikim heval. Sabî her bêjî xêrhatina te dixwazim mamosta xêrhatina te dixwazim belê em herin ba hevalê Weysî Weysî Bi xêr hatî kekê Weysî tu înşallah baş î malbat baş e em xêrhatina te dixwazin kerem ke hevalê Weysî jî bira em xêrhatina wî dixwazin kerem ke wê ji me re çi bêje. Gelek spas dikim ji bo mêvandariya we, spas ji bo wan hestê we yê xweş jî. Di serî de bi rastî ev demê dawî bi taybet jî vê serdema ku ev nexweşî peyda bû, Li ser medya civakî gelekî hewldanên wisa ji bo çand û hunerê, ji bo têkiliyên civakî wisa li ser medya civakî bi rastî hene. Ev karê ku hûn dikin jî bi rastî karekî pîroz e. Ji ber ku sibê roja ziman e jî çand û hunera kurd di hêla zanistiyê de û bi kedekî mezin ku dema bi zanistî were dayîn bi rastî jî xizmetekî mezin ji zimanê kurd ra dike. Li kê derê gelê me ku me temaşe dikin ez silav û rêzê xwe ji wan re jî ji her çar aliya û li kê der li her deverê dinyayê ku me temaşe dikin ez silav û rêzê xwe ji wan re pêşkêş dikim. Hêvî dikim bernameyekî xweş be em bi hevdu re derbas bikin. Silav ji mêvanên qedirbilind mamosteyê me re jî û ji we re jî spas dikim. Her bêjî gelek saxî, her bêjî belê saxî silametiya we jî dixwazim. Înşallah em jî hêvî ne ku bernameyekî têr û tijî wê îşev derbas bibe. Di serî de hevalno û hemû guhdarê me yê ku li ser rûpela Dengbêj TV nêvanê me yek bi yek em dibê hûn tev jî bi xêr hatine ser serê me, ser çavê me re hatine. Her çiqa jî em navê we neynin ziman jî. Û hevalê me yê li ser malbata Dengbêj TV, rêveberiya Dengbêj TV wê navê we bînin ziman û ji ber ku em nikarin bînin ziman em di weşanê de ne û em xêrhatina we hemû nêvana dixwazin. Gelekî nêvanê me yê bi qedir bilind mamosta, dengbêj, hunermend û bi me re bin wê îşev me guhdar kin. Em xêrhatina we hemûya dixwazin. Em ê li ba mamosta Cemert em ê stranekî em ê dest pê bikin, dîsa jî em ser navê malbata Dengbêj TV divên em hemû nêvanê me re em divên bi xêr hatine heva no ser sera ser çavar hatine. Kerem ke mamosta ka tu ji me re dest pê bike kerem ke mamosta. Fermo. Bi hevalê Veysî dest pê kirana te birana aliyê Serhetê dizanî paşê siran batana baş dibû zanî. Dibe dibe mamosta tu bê ew jî dibe mamosta. Stranekî ji Kawus Axa. Fermo. Wey lawiko. Fermo mamosta. Wey lawiko, wey lawiko, wey lawiko, wey lawiko. Wey lawiko, ez mekane keşxanan sevda ketim wê dumanem. Belê topu cebirxanê Romê wê lê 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 û sevgiranem. Heyla Xwedê xerab bike mala dewleta Romê vê zemanê. Libasê dewletê li lawikê min kirine bargirane lê lê. Ax de lê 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 lê. De lê lê bargirane. Canê can. Heyla Xwedê xerab bike mala dewleta Romê vê zemanê. Libasê dewletê li lawikê min kirine bargirane lê lê. Ax de lê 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 lê. De lê lê bargirane. Wey lawiko, wey lawiko, wey lawiko, wey lawiko. Wey lawiko, ez ê bi kalê keşxanan ser daketim wê dinêrem. Belê topu cebirxanê Romê. wê lê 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 Sednêre Heyla Xwedê xerab bike mala dewleta Romê vê zemanê. Çewa bû kê û ser bi zêrî mala bavê xwe da mane xêrê. Ax de lê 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 De lê lê mane xêrê. Heyla Xwedê xerab bike mala dewleta Romê vê zemanê. Çewa bû kê û ser bi zêrî mala bavê xwe da mane xêrê. Ax de lê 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 De lê lê Her bijî mamosta, her bijî saeta te xweş be, dengê te sax be. Spas, spas ji bo wî dengê te yê xweşik, delal. Her bijî mamosta. Belê. Eval rê re. Rehmetî Doktor Rodî rojekê helbestekî da min got Comert tu vê bixwîne. Ez jî serda dixebitim got ama muzîka wî jî ez çêkim tu ezber ke. Lê min hazir kir got ji min re bêje na min got ez tam xilas kim paşê. Got Comert tu ne dengbêjî. Tamam nebe nebe tu dengbêjî bixwînî lê hevkî bayê şereftînê li te xistiye. Hevkî yê min jî were yanî bibaxşînin belkî kêmasî me bibe. Her vê jî dengê te sax e mamosta. Her vê jî her vê jî belê. Belê em herin ba hevalê xwe yê Weysî Weysî jî li Stenbolê ye. Kabra Weysî wê ji me re dest pê bike em ê ca hîdî hîdî paşê axaftinê xwe bikin. Kerem ke hevalê Weysî ka tê ji me re çi bêjî? Fermo. Em jî stranek dengbêjî bêjin mamoste. Kilamekî dengbêjî got bi rastî di her kilamê de bêbextiya Romê û ya Faris û ya Ereb û ya tê gotin. Ez jî kilama Cewher Beg bêjim. Belê. Kilamek dengbêjî em dest pê bikin. Madem wisa ku mamoste dest pê kir em dest pê bikin. Fermo kerem ke her bêjî. Ez nemirim ji tewrê di heyanî te wêranê wê bi. Agirê kulê bikeve mala qewl û qirarê soz û bextê şahê vêranê çawa bi destê bavê gulê zerê swarê rîşal girtine. Li qona kafirê we me nîzam cotê gulê te gelyayê dest berdaye nemîne wê me. Ax nemînim nemîne wê me nemînim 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 li dinyayê axay. Ez ê birebine Cewher Begê Mîrê Zirav nemînim ax nemînim nemînim ku nemînim. Canê can, canê can. Saetî xweş. Muteberî korê binemayê Ez ê li dîharê kela çariyê diketim bi bireke ji malê Swar bû bavê gulî zerê swarê rîşa tevdalî Cewer bege Erê Cewer bego te malî xirab ocaxî koro Temî we ser ta min li te ve gawa diçî qona kafirê we mernîze me Destê xwe bide ser tetika leganê bişkokê veke nemîne me Ax nemînim nemîne me nemînim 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 li dünyayê axay Ez ê birebena Cewer begê mîrê zirabim lo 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 oy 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 Wey can. Saetî xweş, saetî xweş. Her bijî, her bijî heval Weysî. Saeta we xweş be heval Weysî. Dengê we sax be. Belê bi rastî te dî me serî da jî gotibû hem hunermendî hem dengbêjî. Hevalê Weysî mamosta îşevnêvanê me ne. Ji ber wî ê em zêde axaftinê çênakin, em ê çend heb kilama bêjin, em ê hîdî hîdî paşê wene dora ewkê axaftinê. Îca em hene ba mamosta, mamosta ka hevalekî kilamekî hevalê Ferzan xwestibû mamosta kilama ey felek xwestibû. Ew ê navberê de bixwînin yan nika bixwînin? Wellahî ne ça hema tu çi amede ji te re tê wisa bike. Girêdayê te ye. Tu çawa ew dibînî amede dibînî wisa bike. Vê navberê de Dibe dibe dibe. Kêleka hevalê Veysî de sazbendê mamosteyê me rûniştiye wî ra jî silav û rêzê min bêjin. Silav û rêz be mamoste. Belê me navê sazbendê xwe jî nego bi rastî te li ser tembûrê jî Barış li ser e ez wî pîroz dikim. Gelekî wî dengê wî mizrapa wî xweş tîvî wî sax be. Fermo mamoste. Wer were wer were lawko dîno zû were. De wer were wer were keçikê dînê zû were. De wer were wer were ax û ezmanê min ji te re. De wer were wer were deşt û seyranê min ji te re. Fedayê qehremanim li ber pala çayê te me. Can fedayê qehremanim li ber pala çayê te me. Wek masîkî gulan zerim li nava vulkaniyê te me. Wek masîkî gulan zerim li nava vulkaniyê te me. De wer were wer were lawko dîno zû were. De wer were wer were keçikê dînê zû were. De wer were wer were ax û ezmanê min ji te re. De wer were wer were deşt û zozanê min ji te re. Her bêjî mamosta, her bêjî. Her bêjî, saeta te xweş be. Va kilam jî qe pirs nakî ji ku derê hatiye dinyayê. Belê, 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 belê. Kerem ke. Va jî zemanekî aliyê Kafkasyayê da wan deran da em çûn. Seba çand û hunerê xebat hebû. Belê. Tim û tim tînim ziman welat. Parêzikî hesreta welatê xwe bû ji vanê rêxistine çûne wê derê wext û zeman de êzîdî bû. Digot Comert min stranekî çê yan helbestekî çê kiriye yan jî şîîrekî çê kiriye tu gelekî bixwînî. Îcar va anî lê beriya Sovyetê 40 sal berê bû kaxazekî zer dabû dew wer were tune tê de ew nakarat min danî ser. Belê. Sê çar bendê wî hene. Erê. Wer were dayika Kurdistanê ye, axa me ye. Ban dike ewladê xwe, keç û xortê xwe dibêje we em li vê derê sêwî hiştin. Yanê gulên wê axê, çîçegên wê axê, kaniyên wê derê, zozanên wê derê. Bangewazî kî were ye lê tabî temamî Însanê dinyayê jî qut bûne ji axa xwe. Înşellah temamî mirovahî carekî din vegere ser wê axa pîroz. Em vê nexweşiya koronaya çi ye jî xilas bibin. Wekî din çare nîne heval. Belê her bijî. Saeta te xweş be mamosta em herin ba mamosta Weysî ka em herin ba hevalê Weysî. Ka jî hevalê Weysî ji me re çi bêje. Kerem ke hevalê Weysî. Bi rastî me gelekî stran amade kiriye îro. Yanî dil dixwaze ku axaftin jî bike derdê xwe jî hinek dilê xwe jî birêje lê em stran bêjin yanî îro em wisa bikin. Mamoste behsa Kurdistanê kir. Belê, heval Weysî. Kerem ke. Fermo, fermo. Biborîne. Em jî stranekî ku me li hember tevî stranê me yê Kurdî an jî yê ku di Kurdistanê de, di axa Kurdistanê de her netewekî ku dijî piştre pergalê wisa stran dagirker kiriye, wisa qirkirina li ser qirkirina çandê wisa stran guhertine. Me dixwest ku Xem Deryayek em bixwînin strana Nemir Tahsîn Taha lê em pêşî Kurdistan tu delalî bixwînin ji mamoste Aram rihê wî şad be bira. Piştre. Fermo. Piştam tu delalî, bejna zirav şepalî. Kurdistan tu delalî, bejna zirav şepalî. Ji partîzan remalî, bülbül ser te dinalî. Kurdistan tu delalî, bejna zirav şepalî. Bülbül ser te dinalî. Kurdun xweliyê doza te, dîlanê digirin ser te. Kurdun xweliyê doza te, dîlanê digirin ser te. Hezaran şehîdên te, xurrijandin ji bo te. Kurdistan tu delalî, bejna zirav şepalî. Bülbül ser te dinalî. Navê te pir şirîn e, serê neyar deşîn e. Navê te pir şirîn e, serê neyar deşîn e. Ji destên mêrxasên te, dijmin axîn dikişîne. Kurdistan tu delalî, bejna zirav şepalî. Bülbül ser te dinalî. Kurdistan tu delalî, bejna zirav şepalî. Bülbül ser te dinalî. Navê te Kurdistan e, kengê be te azad be. Navê te Kurdistan e, kengê be te azad be. Ala rengîn li jor be, dilê me wê bi te şa be. Kurdistan tu delalî, bejna zirav şepalî. Bülbül ser te dinalî. Kurdistan tu delalî, bejna zirav şepalî. Bülbül ser te dinalî. Saat xweş. Her bêjî heval, her bêjî heval Weysî, heval bêjî. Heval Weysî, ez ê sualekî bikim lê di berî wî de ez hemû nêvanê me li ser rûpela me gelekî gelekî hunermendê me, mamostayê me, nêvanê me yê bi qedir, bi qîmet niha li ser rûpela me me guhdar dikin. Em navê wana nayne ziman, em dibin hûn tev jî ba me yek in, hûn ser serê me, ser çavê me re hatine. Em di xizmeta we de ne, xizmeta gelê xwe de ne, hûn tev jî bi xêr hatine, ser sera ser çava re hatine. Mêvaniya Dengbêj TV. Û belê hûn dizanin îşev jî mamosta Cömert, hevalê Weysî hunermend, em nêvaniya we, em bi hev re em nêvaniyê dikin. Em dixwazin sualekî ji hevalê Weysî bipirsin. Hevalê Weysî her çiqa jî gel nas bike, lê bi kurtayî xwe nas bike. Hevalê Weysî ana karî çi ye, çi karê dike? Xebatekî li ciyekî dike, albumî wî hene, dikare hinekî behsa xwe bike. Em ewî karî wî, wî nas bikin. Daha baş dibe gelê me çiqa jî her nas bike hinekî hevalên nêvanê me yê ku nas nekin hene. Em dixwazin hinekî van pirsa ji hevalê Weysî bikin. Kerem kî hevalê Weysî fermo. Belê ez ji bajarê Mûşê me heval ji ku kesê ku me temaşe dikin dibe ku nas nekin rast e. Mamoste Comer ji xwe her kes nas dike kes Weysî nas neke rast e bi rastî. Nebêje wer nebêje wer nebêje kes. Ji Mûşê me ez ez salê nodî nodî 91 de em hatin Stenbolê ji ber şert û mercên pêvajoya serdema siyasî ku wisa pêwîst kir em hatin. Piştre 2002ya şûnda min dest bi karê muzîkê kir. Berî wî jî ez tim bi muzîkê re têkildar bûm ji xwe yanî evîndarê muzîkê bûm bi rastî. Yanî mamosteyê wek mamoste Comerd û her wiha yê din ne hewce em navê tewa bêjin. Mamoste Aram Tîgran Radyoya Êrvanê bandorekî mezin ji xwe li ser hestên me bi rastî kir. Ji ber ku em bi wê çandê mezin bûn. Lê di serdema şoreşê de jî koma berxwedan bi rastî ez silavê xwe ji wan re hemû hevalan re pêşkêş dikim. Her wiha Şivan Perwer yanî bi rastî jî stranê wan bandorek bandor li ser civaka Kurd tev her wisa li ser jenerasyonê wê ciwanên wê demê tevî dikir. Me jî stranê wan guhdar kir. Bi taybet jî Aram Tîgran me stranê guhdar dikir. Em hatin Stenbolê piştî wî jî bi awakî profesyonelî em ne nav dabûn lê 2008 şûnda min karê xwe yê çandî hunerî li Stenbolê li Navenda Çanda Mezopotamya ez li tevlî Navenda Çanda Mezopotamya bûm. Hê jî xebatê xwe ez li wir didomînim. Bi vî rengî yanî. Belê serkeftin. Kurtasî yanî zêde dirêj nekim belê. Belê her bêjî em dîza herin ba mamosta mamosta ka îca tê kilamekî bêjî paş îca ez suala kişte bikim mamosta. Te bêna xwe da kerem ke. Te aciz nabî nasa mamosta. Çawa? Min got te aciz nakim înşallah. Ya vallahi huzura we û huzura miletê Kurd de însan belkî mirazê herê mezin e ji bo mirovahiyê yanî mirovan. Yê min were. Wexta derketime huzura gelê xwe derketime huzura Xweda. Ayna were. Rayê xwe ra bêjin. Silav rêz mamosta, silav rêz kerem ke fermo. Oy felek ji bo çew te ez hiştim ji hevana. Emrê min çarde xuya dikim mîna kala. Canê can. Oy felek ji bo çi te ez hiştim ji hevana. Emrê 14. Xuya dikim mîna kala. Carek bi tenê wey felekê ji murada min te cînanî. Ji derd û ji kula ev dilê min her dinale oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Canê can. Oy felek ji bo yê çi murada min te bi cînanî. Maldarî li ba min çû feqîriyê wê li cendanî. Wa hevalan ez bîr kirim teva pişta wa xwe li min da. Wa xudiya bi carekê ez firotim bi erzanî oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Oy felek. Her vê jî mamosta, her vê jî deng û dilê te sax be. Her vê jî mamosta Cemert. Mamosta, bi rastî ev kilama halê ez dibêm qey hema jiyana me Kurda hema dîne ziman. Ya ev kilamekî ew xwe hestiyar e, ew xwe wisa xweş e. Kî kî kîjan mirovê evî kilamê guhdar bike ji xwe re tiştekî derdixe. Nizanim yanî ev hestek wisa meriv tê xuya kirinê. Tu çi dibêjî? Hema Vallahi tim û tim dibêjim nika kal û bavê me ecdadê miletê Kurd serwetê herê mezin çand û huner hiştine. Înan ke miletên gelên tebîetê ra xwezayê ra girêdayî aliyê çand û hunerê de pir dewlemend in. Belê. Lê dîsan filozofekî Kurd dibêje ki însan çiqas ji tebîetê xwezayê dûr dikeve weqeşî lehnetî dibe. Xweza Yanî miletê Kurd em bibêjin Ehmedê Xanî ye, Meleyê Cizîrî ye, Meleyê Batî ye. Belê. Em bibêjin ke em bibêjin çûna rehma Xuda. Hesen Cizrevî, em bêjin Ayşe Şane, Kawus Axa ye, îşte Şakiro ye, sedan sedan. Ew ê ke em dizanin, ew ê ke em nizanin. Îcar li Xorasanê, li Kermanşahê, her derê, li Botanê reng û reng. Yanê hunerê miletê Kurd, kilamê miletê Kurd wer tek rengekî nine. Tebîeta xwezayê de Xweda çi afirandiye? Çavê însan çi dîtiye? Guhê însan çi bihîstiye? Hemû aniye ziman. Yanê xemla Xweda tim dibêjim, xemla xwezayê û xemla mirovahiyê. Û bi edebiyat û kilam û stranê miletê Kurd de hene heval. Belê. Saetî xweş mamosta, saetî xweş. Em ê em ê hey biaxivin, hey stran bêjin. Em îca hene ba hevalê Weysî, ka heval Weysî çi amade kir. Lê em ê hinekî sualê me hene, em ê ji we bikin. Kerem ke hevalê Weysî. Xweş devam dikir. Belê. Min got mamosta axaftinê xweş bi xweş devam dikir. Belê, belê mamosta axaftinê wî yanî meriv gava mamosta diaxife bi rastî çawa bêjim yanî me nikare jê re qisûrek bibîne. Ew qa xweş tîne ziman, ew qa xweş tarîfa çand û hunerê, ziman û xwezayiyê, dengbêjiyê, dîrokê dike. Heqîqeten meriv heyran dibîne. Spas dikim ji bo wê mamosta her bêjî. Belê. Belê hevalê Weysî tedî ez sualek jî bikin jî paşê em ê dengbêjî ew kin. Li ser kilam bêjin. Suala min jî ev e bi rastî di di hunera Kurd de min taybetmendiya dengbêjiyê tu çawa dibînî? Ciyê xwe ciyê xwe bi çawa ye dengbêjî? Dikarî hinekî ser vî aha bi kurtayî vebikî? Kamera te jî ez bawerim xira bû hevalê Weysî. Yan jî telefon ji te re hat û ketî. Hevalê Weysî dengê min tê te? Eger dengê min nayê te ez bawerim tu ketî tê carekî dinê werî. Zama em herin ba mamosta mamosta Cömert. Mamosta ev suala halê ez ê ji te bikim. Kerem ke baba. Ji bo xizmeta çanda Kurdî hevalê Weysî ez barim tu ketî dîza hatî ne wisa? Ez hatim. Telefon telefon hat ji ber ji ber wî qut bû belê. Belê min fêm kir zaten. Suala te ez çûme ba mamosta nizam te suala min fêm kir. Min nebihîst belê kerem ke. Suala min em dibêjim di çand û hunera Kurda de û mamosta jî anî ziman gelekî cihekî dîroka wî heye. Divî rola dengbêjiyê di vî çandê de çi bû? Yanî hûn dikarin hinekî aha vebikin em ji we jî guhdar bikin. Ya bi rastî ciyê ku mamoste lê ez xwe ne hewce ez bêjim. Yanî Kurd di em bêjin di nava Osmanî û Farisa de Safaviya de hezar bi Karlofçayê xistin du perçe. Piştê wî berê ku wextê ku Şerê Cîhanê Yekemîn ku qediya, piştê Şerê Cîhanê Yekemîn jî dagirkerê wan mixabin xistin çar perçe. Ji ber wî wêjeya wî nivîskarî û em bêjin çapemenî pir pêş neket. Yanî nivîskar, em bêjin helbestvan, wisa kesê Di hêla fikr û raman de pêşketin aliyê nivîskî pêş neket. Kurda li her çar perça bi rastî jî mamoste anî ziman li her çar perça yanî bi awakî zargotin yanî bi stran gotinê çand û hunera xwe bi taybetî huner, wêje, edebiyata xwe pêş xistine. Hem bi wî ya behsa ew karesatê ku di serê wan de hatiye û di hêla siyasetî perçebûna wan Ew êrişê ku di serê wan de hatiye, yanî mesela em behsa êrişên li ser Êzidiya dikin, dibêjin 72, eva heftê sêyemîn êriş di ser wan de hatiye. Her wiha li Botanê û li Serhedê û li Girîdaxê û li Geliyê Zîlan, li Rojhilat, li Başûr Helebçe û yanî li dema Şah de û li Îranê her wiha li Rojava yanî bi rastî jî Kurda Tenê ew karesat û felaketê ku di serê wan, ew qirkirinê ku di serê wan de hatiye û bi hêla çand û huner bi taybet jî bi dengbêjî anîne ziman. Mesela em çend hev mînak yanî wisa destanê Kurda mesela ker û kulik û. Wisa Dewrêşê Evdî her wisa yanî bûyerên ku îro wek roman in bi rastî her em bêjin xala romanekî her kilamekî ku îro tê gotin xala romanekî ye bi rastî jî. Belê. Belê. Bi rêya dengbêjî anîne ziman lê taybetîkî wan ê din jî heye her çiqasa ev derdê xwe, jiyana xwe û halê xwe anîbin ziman di aliyê folklorê de jî pêş ketine. Yanî em dikarin bêjin di Rojhilata Navîn de herî ku folklora wî dewlemend yanî li Rojhilat, li Başûr, Rojava û li Bakur, Botan, Serhed wisa cuda cuda em bêjin rîtmê wî û stranê wî û wisa pêş ketiye. Yanî aliyê enstrûman de jî wisa pêş ketiye. Yanî Kurda jiyana xwe û jiyana xwe ya civakî û jiyana xwe ya siyasî wisa bi rêya dengbêjî û folklorê û zargotinê anîne ziman yanî ew taybetmendîkî wî ji wî tê bi rastî jî yanî. Tê de bi rastî jî wêjeyekî giring berfireh veşartî ye di stranên dengbêjî de yanî. Belê. Belê îja îja em ê dengbêjî guhdar bikin lê em dikarin tiştek awa jî çêkin ji bo te jî ji bo mamosta jî derbas dibe te dî hûn kilamê dengbêjî dibêjin hûn pey wira hûn dikarin kilamekî bi gelerî jî bêjin yanî bi rîtîmê jî bêjin em wisa jî dikarin şevekî wisa xweş derin lewra Dedî ev nexweşiya alê medê her kesî di malê de xweş kiriye tiştekî ha kelecan ew jî çêbibe ji bo nexweşa jî dibe şifayekî herê mezin. Belê belê rast e. Kerem ke ka. Belê. Her bêjî. Fermo. Nem çi bêjim Barış em wisa bi hevdû re nana gedela okêm. Belê. Em şewa bibêjin, em em kilamekî şeroy bi ro bêjin, em hinek ber êrîvanê herin, kilamekî şeroy. Erê erê çi ji nava dilê te tê, tu jî mamosta jî hûn dikarin mesela kilamekî tu dibêjî ya dinê jî dikeve bîra te tu dikarî pey pey yekê dinê jî bêjî. Mamosta jî eynî dikare wisa bike. Yanî bername ya we ye. Kerem kin. Temam temam e ser çava. Ez wek dengbêja bi rastî jî ez ne dengbêjim. Yanî ji ber çi ez ne dengbêjim ez hê nehatime wê astê yanî ji ber ku ez pir pêra têkildar nîm lê ez gelek jê hez dikim em şewa bê belê. Fermo. Ê şewa bê şewa bê şewa bê şewa bê Bê zozana bi xwedê nalo gula ji gulî bîne oy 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 Canê can. Min ê bala xwe didayê Romî quto sê leşkera jêr vatîne oy oy. Ez dê zû kem têlî şewaba dilê xwe birevînim boy Xwedê be oy oy. De belkî ji min estîne birîndarêm birîndarim. Birîndarê birîndarê te wê bejnê me gewrê oy oy oy. Ê keçikê bi xwedê rûme domam xaliq jor kerîme oy oy. Wey saetî xweş canê can. Can Barış can. Dilê te sax be, destê te sax be Barış can. Were. Ey şewa bê, şewa bê, şewa bê, şewa bê. Ê dewezê teyrin teyrê van bilinda oy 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 oy. Ê ketime beleka sînekê gundî cînano bextê we dame rêze gunda oy oy oy. De xêra mala xwe zira tu bûka mala bavê min bûyayî ka wê oy oy. Heyfa min ê tê wê heyfê. De çawa bejna zirav eniya kewer dêmê gulî way Ê ketiye destê şindo lekî mê rebû mê gunda way Demegrî melorîne vanê sira ser sûretê sor gerdina zervane barîne way way. Ê keçikê bi xwedê rûmet domam xaliq cor kerîme way way. Wey canê can. Can can saeta te xweş be heval Weysî. Were were. Şevabê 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 Dewezê çime entabê dikanek dikanê wan lewenda way way. Can. Dewezê serî şewaba dilê xwe re bazar bikim gundîn û qatikan û qat eza way. Dena wele jê ra bînim qorpaxê zenda birîndarêm birîndarim birîndarêm birîndarê te wê bejnê me gewrê way way. Ê keçikê bi xwedê rûmet domam xaliq jor kerîme way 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 way. Way way way. Dengê te sax e. Ew kemilo palanelo canele canele can hey can. Gedel ew kemlo palanelo zor qelen yele wezgori. Gedel ew kemlo palanelo canele canele can hey can. Gedel ew kemlo palanelo zor qelen yele wezgori. Gazi dikimlo pedes malelo canele canele cane can. Gazi dikimlo pedes malelo zor qelen yele wezgori. Gedelo kemlo esfe bozelo canele canele can hey can. Gedelo kemlo hesbe bozelo zor qelen yele wezgori. Hal meydanele Davud ozelo canele canele can hey can. Hal meydanele Davud ozelo zor qelen yele wezgori. Hesbi gedelo lav kemreşelo canele canele can hey can. Hesbi gedelo lav kemreşelo zor qelen yele wezgori. Hal meydanele hurdı meşelo. Canê lê canê lê can hey can. Hal meydanê lê hûr dimeşelo zor xeleniyê lê wezgorî. Her vêjî her vêjî her vêjî. Saetî xweş saetî xweş. Belê bi rastî tedî çand û hunera Kurdî ewqa berfire ye wekî te jî anî ziman him folklorî him dengbêjî yanî meriv jê têr nabe bi rastî gelekî stranekî kevin e jî ev strana havê ez pê gede lawkê min palê ket boze eva sav jî dirêj e bi rastî. Belê belê tu dikarî dirêj kî. Erê erê bîra min tê ez zarok bûm aniha bi emrê xwe 55 salî me zarok bûm em 10 salî 12 salî bûm evî kilamê yanî mezinê me 60 70 salî evî kilamê destê hev digirtin daweta da digotin yanî sav kilamê dîrokî ne ev kilamê havînan. Bi rastî derya yanî derya çand û hunera Kurdî bi taybetî folklora Kurdî gelekî kûr e. Lê dema me tune ez bawer im em li ser biaxifin. Yanî nexweşîkî me heye em berê ewil li ser wê xîmê giring, li ser wî xîmê saxlem, xîmê bihêz xwe ava nakin. Yanî bêguman tedî wisa şibandin wê çêbibe. Yanî em bêjin rê û bi taybet rêbazê li cîhanê ku muzîkê cuda jî tê kirin wisa mesela rock tê kirin wisa bi klasîk muzîkên cuda tê kirin. Lê berê ewil ez bawer im pêwîst e ku mamoste bêtir belkî bîne ziman. Yanî gerek em yanî feraseta xwebûnê pêşiyê bi kar bînin. Yanî pêşiyê li ser xîmekî mezin, li ser vî zimanê, li ser vê wêjeya kûr bi rastî ev her stranek jî çanda Kurda yanî jiyana wî ya mamoste demek ewil anî ziman jiyana wî ya tedî xweza Kurdistanê xweza dewlemend jiyana wî tîne ziman bi çandê ve jî pir huner bi çandê ve jî pir girêdayî ye yanî jiyana civakî tîne ziman bi rastî jî yani. Belê. Yani tiştek me ya awha jî heye hevalê Weysî mesela em cara awha dinêre em li ser medya civakî em bername çêdikin gelekî guhdarê me dixwazin divê bira stran were gotinê kilam bêjin stran bêjin yanî eva em kêmasiyekî mezin ba xwe dibînin ya dudya jî em bêjin hinekî şayiyê me çêdibe em bêjin ciyekî konser yan jî şayî Newroz yanî ciyê awha girseyî ku pir hunermendekî ku derê ser dîkê kilamekî dengbêjî yan jî slov kilam bêje û hemen guhdar ew dike. Divê de bira ji ber rîtîmî lêxe em ber dawet bigirin, dawet bileyzin. Yanî axaftinê ewî derfetê nade wî axaftinê me îro em bêje ev bernameyekî taybet em çêdikin. Mamosta û hevalê Weysî her du jî têr û tijî li ser dîrokê tu pirs bikî dikare bersiv bide, li ser çandê, li ser dengbêjiyê, li ser hemû awayê dikare ser çand û hunera Kurdî bîne ziman. Lê belê em naxwazin dirêj bikin ku em gava dirêj bikin guhdarê me bertek dide nîşan. Em evî hîn nebûn yanî yanî eva kes şaş fêm neke hevalno divê em ewil wekî ewî xîmê hevalê Weysî digot xîmek jî ev e ku gava em dîroka xwe ku em binga kilamê naveroka wî dîroka wî ku em nizanibin kilam gotin rehet e em dikarin CD'yek jî teyîbek jî yanî ve bikin heya êvarî guhdar bikin. Lê hewcîbûna me mamostayê wekî hunermendê wekî mamostayê wekî Cömert, hunermendê wekî Weysî heye kî ev rûpela me gelekî ciwan guhdar dikin. Piştî wî ev bernama halê guhdar dikin gelek tişt ji van mamostayê me hildidin. Belê gelek tişt heye meriv vîne em naxwazin dirêj bikin em hene ba mamosta Cömert lê mamosta Cömert dengbêjekî me kilamek ji te xwastiye got Emerê Entaqî ew jî dengbêjekî aliyê Amedê ye di mala dengbêja de ye li Amedê gotiye bira heger mamosta di dûrê wî de hebe kilama serhildana Agiriyê ji me re bêje. Nizanim mamosta Cömert bira bêje. Kilama serhildana Agirî. Ba te heye mamosta tune be jî tê yekê dinî dew seyda. Em ê berê hêviya te. Şexsê wî hunermendê me de temamî hunermendan re. Wallahî hela mêje kin ya. Çi derdikeve, çi derdikeve. Her bêjî mamosta. Kerem kema çi dertiya yî bêje. Te eciz nekin. Vallahi ya. Mamosta ku ew daxwazeke eger ku amade be amade jî nebe em zêde te eciz nekin. Acizî tune ya. Kilamê te tev jî ba me xweş in qîmet in. Nika stranên me, kilamê me şahîdê dîroka me ne zanî. Heval Canê Han Veysî. Yanê jiyanê de çi qewimiye? Kilaman, stranan, çîrokan, nivîsa em bibêjin edebiyatê jî pir dewlemend e. Belkî aliyê me yê Bakur de tune ama Li Rojhelat, taybetî li Îranê, heman heman zemînê edebiyata tasavvufê heman heman Kurdan pêşengtî kiriye wek Baba Tahirê Uryanî. Ez vê kilamê ya Xweda hela mêzek. Kerem ke. Quntera çiyê wê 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 De şerê me qewimiye agirê quntera çiyê top û cebirxanê kafirê Mistê Kemal wê sibê xwe dane devê belekê wê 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 Lewê sibê xwe dane devê belekê Ferzende bi sê dengan kirê gazî got Ebdurehman bavê min biyo Ca û keskê xwe dayne min rê qeyretî bîne Gelê zîlan textê paliyê wê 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 De gelê zîlan textê paliyê Bêje qulî xanê lawê Heso birabê Zav û zêçê Kurda li pêşe agiriyê Destê Roma reşta ketin zelûlê wê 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 De lêxin bavê min û bikin lêxin Pişta Roma reş bişkînin revê pêxin Şer xweş kirine her du bira Ferzende Ebdurehmanê dîsa Xwedê beyle Her du berxê mala şixin wê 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 Wey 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 tu dilê me yî mamosta. Tu her hebî, tu her hebî mamosta. Dêrane şerikî me qewimiye agiriyê halê dilê min ra min got heylo li min ê. Wê benike wê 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 De şerê me qewimiye agiriyê wê benike. Top û Cebirxanê kafirê Mustê Kemal wê sir serê Kurda da dike dike wê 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 Lê sir serê Kurda da dike dike ferzende bi sê dengan kirê gazî got Ebdurehman bavê min biyo. Wê si Iraqê meydanê hatiye kuştin şêrê min ê çargurçike wê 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 De lêxin bavê min o bikin lêxin pişta Roma reş bişkînin re bê pêxin şer xweş kirine her du bira ferzende Ebdurehmanê Îsa Xwedê bêyle her du berxê mala şêxin wê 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 Vay mamosta her bijî. Her bijî mamosta tu dikarî yekê dinê jî pêvakî mamosta. Aha tamam. Erê erê qurbana dilê te me. Her bijî mamosta saeta te xweş. Bixwînin. Fermû. Çi ji nava dilê te tê tu dikarî. Bername ya we ye mamosta. Hela Dêrsimê de yanê wezîrê dewleta Tirkiyê jî got, Erdogan jî bi xwe jî anî ziman, got nêzîkî 50,000 însan Dêrsimê de telef bû hat kuştin, şehîdkirinê. Ew demê min got ya dîroka me bi çand û hunerê me aniye hetan roja îro. Me dîroka xwe jî nenivîsandiye, xelkê nivîsandiye. Nuh nuh me dest pê kiriye. Terem ji bo wî jî hûn dizanin Dêrsim jî genel yanî Elewî ne. Lê Elewiyan da jî pîroz e 12 îmam. Îro Remezan e ez temamî miletê me yê Misliman jî bi can û dil silav dikim. Pîroz û bimbarek be rojê wenan jî. 12 îmaman dikin. Hûn dizanin Kerbela alema Îslamê de rûreşiya herê mezin e. Rojên êşên dirbetî yanî birîn in, birînên mirovahiya Rojhilata Navîn e. Ji bo wî jî bang kirine ki qewmê miletê Kurd were parastinê. Dürbeti ya min, dürbeti ya Hüseyin'i deşta Kerbela. Dürbeti ya min, dürbeti ya Hüseyin'i deşta Kerbela. بهوار جم ما بهم علي المرتضى جم ما کرم که یا محمد مصطفى. Neşter pro demelam ke dirbeti yu kergan ama. Hatırı Raman usane keder medi kavmi ma. Neşter pro demelam ke dirbeti yu kergan ama. Hatırı Raman usane keder medi kavmi ma. Tefkar u dermandara feda u bari talay. Tefkar u dermandara feda u bari talay. İmam Cafer, İmam Kazım, İmam Musa Rıza, Mehmet Taqira hem Ali Nakira minneta, Hasanül Askeri İmam Mehdi sahip zamana. Neşter pro demalam ke dirbeti u kerganama Hatırı Raman usane keder med kavmi ma Neşter pro demalam ke dirbeti u kerganama Hatırı Raman usane keder med kavmi ma Tefkar u dermandara Xweda û barî tamay Tefkar û dermandara Xweda û barî teala. Her bijî mamosta, her bijî. Rastî Bin heval. Yani mamosta kilamê tu dibêjî yanî dengbêjê me dibêjin gelekî ku dibêjin dîrokê dîne ziman, çandê dîne ziman, rastîbûna me dîne ziman, êşê me dîne ziman. Ev ewqa bi wate ne. Û carekî dinê jî ez dixwazim bi xêrhatina nêvanê xwe yê em li ser rûpelê dixwazim. Heval her çiqa jî em navê we neyne ziman, hûn tev jî nêvanê me ezîz in, dilê me da pîroz in. Hûn tev jî ser serê me, ser çavê me hatine, hatine ser rûpela Dengbêj TV. Em xêrhatina we dixwazin. Diheb nêvanê me yê hunermendê me, dengbêjê me îşev bi we re ne. Û ez hêvî dikim her tişt gora dilê we ye. Gelekî gelekî bi xizmeta çand û hunera Kurdî de heya roja îro her hevalê me mamosta Cömert, hevalê Weysî heya roja îro anîne. Lêbelê em dixwazin ev çanda halê pîroz îro her du nêvanê me tedî kilamê xwe dibêjin çixan nava wî raste rast dibêjin yani şaşitî têya çê nakin. Peyvê şaş têya nayê gotinî. Hêviya me ew e hemû û hunermendê me, dengbêjê me kilamekî gava go bira şaşitî nebêjin, şaş nebêjin. Û em ewî hêviyê dikin û em spas dikin ji we dîza xêrhatina we hemiya dixwazin. Belê em werin ba heval Weysî ka heval Weysî çi amade kiriye bira ji me re kerem kir. Fermo. Em wisa dest bi stranekî bikin tu dibêjî. Ê wallahî ne wextê me nîv saet wextê me heye. Di vî nîv saetê de em Em kilamek dengbêjî bikin wê demê ji ber ku bername ya dengbêjî ye. Belê, belê, Çi belê. destê me hatiye em dengbêjî bêjin, em kilama Evdalo bêjin. Belê, çi ji dilê te tê hevalê Weysî, te dî nehewce ji mamosta Cömert re ji te re bi sala ye hûn ji me çêtir evî karê dikin. Gelek û spas. kedek we yê herî mezin heye bi rastî kedekî mezin mamosta Cömert û hevalê Weysî hevalê Weysî şixîncê dengbêjiyê qaydê çawa bêjim qaydê kamerekî qaydê rojnamevanekî gund gund mal mal bajar bajar digeriya û pakêt çê dikir pakêtê dengbêja çê dikir xizmeta dengbêja dikir ewan jî di televizyonê de weşan dikir yanî bi rastî gelek kedekî mezin heye. Belê. Demekî me li ser yani me li Stêrk TV çê dikir bername reng û deng ez bawerim hevalê ku me temaşe dikin zanin. Belê, belê. Ser şert û mercên ku ne asayî bûn me navber dayê. Ha hevalekî din ser domîne gerçi. Berê em Evdalo bêjin em kilamek bêjin. Kerem ke, kerem ke heval Weysî. Ay, ay, ay. Erê Evdal Lo Evdal Niftika şevti wa bireze Niftika şevti wa bireze Canım. Eyvare Ro derketiye ji qoni qoni baba da te dibeze Zerka tave xwabetiye xêliye serê bûkê teze. Kulê tu bi kul bî bi kemî mala min sê kalo sin rêze dike ji varda mîra dike dalê bi dest xistiye oy oy. Ketiye navê mêra ji me dikuje mînanî tucarê Helebê berana diqetîne ji keriyê peze erda oy erdal wa erda oy bavoy. Bê erda tu yî Sêfî lezi Canê can. Can Barış Can dilê te sabe destê te sabe Barış Can. Bijî, werin. Erê Erdo lo Erdo Niftika şewitî li bilinca lo Erdo Niftika şewitî li bilinca Êvarê Raderketiye ji qolê qolî baba da tê welgeriya Zerxa tavê xwe avêtiye xêliyê serê wan zeriya Kulê tu bi kul bî bikevî mala mistê kalo sinê sedikê jêr varda mîrata kendalê muradê bi dest xistiye Ketiye navê mêra ji me dikuje mînanî tucarê Helebê berana diqetîne ji keriyê miya erda wel erdal wa erda wel bavoy bê erda tu yê Sêfî lezi Oy canê can, canê can. Heval Weysî, heval İlhan Özer divê saeta te xweş. Divê çima hevalê Weysî kilamê govendî hinek ji me re nabêje. Qurbana dilê we me. Dibe, dibe em çi çeme bêjin. Belê belê heval jî wisa daxwazekî ser hev dinivîse bi rastî. Çend cara dinivîse wisa. Stranekî din jî wê demê pêva bikin. Belê. Çi çemme çemme û Ahmed Beg çemkî bi zaxokê. Çi çemme çemme ez qurbano çemkî bi zaxokê. Zerê li gundê me û Ahmed Beg meşin di hokê. Zerê li gundê me ez qurbano meşin di hokê. Yekê li gundê me û Ahmed Beg memik bişkokê. Yekê li gundê me ez qurbano memik bişkokê. Canê can. Çi çemme çemme û Ahmed Beg çemkî bi bavîlê. Çi çemme çemme ez qurbano çemkî bi bavîlê. Zerê li gundê me û Ahmed Beg meşyan ser bîrê. Zerê li gundê me ez qurbano meşyan ser bîrê. Yekê li gundê me û Ahmed Beg mamik hejîrê. Yekê li gundê me ez qurbano mamik hejîrê. Her bijî Barış, her bijî dilê min î. Çi çemme çemme û Ahmed Beg çemkî bi xetarê. Çi çemme çemme ez qurbano çemkî bi xetarê. Zerî li gundê me û Ahmed Beg meşan bindarê. Zerî di gundê me ez qurbano meşan bindarê. Yekê li gundê me û Ahmed Beg mamik hinarê. Yekê li gundê me ez qurbano mamik hinarê. Her bijî, her bijî, her bijî. Saeta te xweş be hevalê Weysî. Gelek spas saeta xweş. Yanî îşev tu mamosta kilamê wisa kevin dibêjim bi rastî tev jî dîrokî ne. Her bijî saeta we xweş be. Her bijî ji Gelek we re kilamê gelek kevin spas. hevalê. Belê. Bi rastî stran gelek yên me gelek amade kiriye. Belê. Lê yanî ji albûmê jî me got em bixwînin lê kîjan kîjan stran xwe derdixe pêş dema axaftinê diye wê stranê dibêjin yani. Belê her bijî, her bijî. Belê mamosta ka qurbana dilê te me. Mamosta em te eciz nakin na mamosta. Çavê me dilê me mamosta. Gava din min birayê xwe re got ta ez serbilind dibim. Çi bikin nika? Dest çi yürük de heya mamosta çi amade heya çi ji nava dilê te tê hema hî bije çi ji nava dilê te tê. Çi ji nava dilê te tê. Hevalê Zülküf kilamekî min heye nirxên Anatoliyê, nirxên Mezopotamyayê. Belê. Nirxê Rojhilata Navîn hata hata dest pê dike yanê nirxê dîrokê tîne hetan roja îro xemlekî were ye. Belê. Car caran ji bo Xweda ketin li Kerbela. Evî mamosta kilam bi xwe te çêkiriye. Erê. Her bêjî, kerem ke fermo. Nasnama min e dizanî hew kilam erê. Kerem ke mamosta. Fermo. Car caran ji bo Xweda ketim li Kerbela. Car caran ji bo insan ketim çarxa îsa. Yek caran em berdeha bûm hesin kar xewa. Îro li ser Zagrosan bûm mî'raca însan. Îro li ser Zagrosan bûm mî'raca însan. Roja Şahmerdanin çaraliyê Kurdistan dest pê ki welatê xwe jîn bikin hemû cîhan. Dest pê ki welatê xwe jîn bikin hemû cîhan. Bûn şefaqa însan ber erd û ezman da em şêr alî şêrin Sivas û Dêrsim da neqişa ewliyanan ser axa Kurdan da em bûn sond û peyman îqrara merdan da em bûn îlm û îrfan îqrara merdan da. Car caran zerdeştim. Yek em minnît Xuda pir caran em darxistin barbarê wa Romiya. Em bûn Şêx Bedretîn û Hallacê Mansûr. Îro li ser cûdî da bûn murşîdê însan. Îro li ser cûdî da bûn murşîdê însan. Şehîdin serwerin çaraliyê Kurdistan. Tîrin em tîrêjin ronîkin em bo cîhan. Tîrin em tîrêjin ronîkin em bo cîhan. Em bûn Spartakus me yek bi hezaran. Ref û ref bela bûn çar parçê Kurdistan. Em tevgerin tevger tev Gazî Muhammed. Em bûne perspektîf şoreşa însanda. Em bûn îlm û îrfan îqrara însanda. Ez im Kurdistanım, Dersim û Botanım, Serhat û Behtînan, Amed û Berzanım. Munzur û Dîcle me, Xabûr û Feratım, Îro li ser Ararat Galîley însanım. Îro li ser Ararat Galîley însanım. Ji mirinan derxistim yekî jiyan domim. Her bijî bi hezaran serokê gelê min. Her bijî bi hezaran serokê gelê min. Bûn çi hegûwera Seddam bi hezaran. Şêr û teyrên bazin şerwanên Kurdistan. Çêbûne bi agiran jîn bûn bi şehîdan. Rakirin ala sor danîn textê cîhan. Rakirin ala sor danîn textê cîhan. Spas mamosta her bijî. Vaklam temamî gelê Rojhilata Navîn taybetî wekî ez hezaran kilamê Tirkî jî dizanim. Ew eşqê ki va kilam dide min ew kilamana jî didin min. Ji bo temamî gelan taybetî milletê me Kurd û Tirkan. Çunkî em hema heman mejû da, ruh da, tam da em bibêjin dîrokê te hetan roja îro em wekî hev bûne. Lê rasteraş jî bi demokrasî û bi biratiyê van nakokî navbera me de rabe. Em Anatol û Mezopotamya Rojhilata Navîn da bi kilaman û bi govendan û bi nirxê mirovahiyê herê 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 serbilind bibin. Gelek spas. Her bijî mamosta saeta te xweş be dengê te sax be mamosta. Bi rastî hûn îşev herd nêvanê min jî nêvanê Dengbêj TV nêvanê gelê me. Yanî em bername heya sibê jî çêkin bi rastî têra têrê nake nake ewqa hûn têr û tijî ne. Lê belê te dît demek me heye em demekî wisa wextê me ewqa heye. Em ê herekî herekî ji we jî em ê du kilamê we hildin mamosta ji bo gelê xwe ji bo çanda xwe. Îja paşê em ê axaftinek jî bikin. Em ê hîdî hîdî ji we ne dawiyê. Lewra ewqa yanî bi rastî bernamekî du du têra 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 wekê nêvanê wekê we nakin bi rastî. Ez wisa dikarim ewqa bêjim. Gelek spas. Her bêjî mamosta, her bêjî heval Weysî. Em dîza werin ba te ka te ji me re çi bêjî Weysî qurban. Ez jî stranek xwe bixwînim bi rastî min qet stranê xwe nexwend. Erê te albuma te te dî te qet behsa albuma xwe jî ji me re nekir. Te behsa xebata xwe jî te gir hema piçûk tu Erê darî rast e. Bi rastî em dixwazin evî jî bêjin hevalno mêvanê me yê hunermend tedî demekî ewk hatiye pêvajoyekî nû hatiye. Em bêjin gelekî hunermendê me ne dikarin herin qada ne şayiya ne daweta ne cî girtî de bername çêbikin. Lê belê her hunermendekî me malperek wan heye, malpera wan ê YouTubeê heye. Lê yek jî hevalê Weysî Cömert mamosta kî nêvanê me yê hunerê ku pê re mijûl in. Em dixwazin her hevalekî me di malpera hevala de bibin aboneyê wî, parvekin. Lewra hunermendê me gele em ji bo yê çandê ku xizmet dikin gele em jî evî xizmetê berfireh bikin, evî karê jî em bi hev re bidin ser milê xwe. Tiştekî ne zehmet e û li hevalê Weysî jî em bêjin li ser YouTubeê hûn dikarin bernameyê wî, programê wî, stranê wî hûn tev li wê derê jî guhdar bikin. Em dixwazin hûn li wê derê ew bikin, serîlêdan bidin yanî ziyaret bikin, bibin endamê YouTube'a hevalê Weysî yê Cömert. Kerem ke fermo heval Weysî. Spas. Dixwazî em hema stranê xwe du hev li pey hev bêjin, ne wisa? Belê, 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 belê. Em ê wisa bikin. Em ê mamosta jî wisa, em ê îca axaftin bikin, belê. Stranek di albûmê de hebû Bêrîvan li ser pakrewanekî jiyana xwe ji dest da li ser wî me çêkiribû. Fermo. Em wî bêjin piştre jî dîsa ew stranê me yê ku guhertine min xem derya yek strana Nemir Tahsin Taha ku li Tirkiyeyê bi rastî qirkirina çandê tê kirin yanî stranên Kurdî dixin Tirkî îca bi destê Xwedênegiravî hunermendê Tirk dixin yanî eva jî Îbrahîm Tatlises xistiye ayağında qundura yanî min xem derya yek. Ez pêşiyê Bêrîvan bêjim piştre jî min xem derya yek. Fermo. Li ser singa welatê min tu ji deryayê kûr Belê tu ji dûr de hatî jîndara evînê Li ser singa welatê min tu ji deryayê kûr Belê tu ji dûr de hatî jîndara evînê. Sal û zeman hevgeriyan ji evîndariya te. Bêhna xê her li pey te ji eşqa xeyalê te. Bêrîvan, bêrîvan lê gervana zarokan. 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 Dibêje ji hembêza xeman dengê dilorîne. Bi stranek bê cih û war hêviyan bihûne. De bêje ji hembêza xeman dengê dilorîne. Bi stranek bê cih û war hêviyan bihûne. Sal û zeman hevgeriyan ji evîndariya te. Bêhna xê her li pey te ji eşqa xeyalê te. Bêrîvan, bêrîvan, lê gervana zarokan. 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 Her bêjî, her bêjî hevala Îsî. Her bêjî, saeta te xweş be. Gelek Dengê spas te sax. Her em bêjî. deryakî. Her bêjî. İstersen dixwazî giriş bidî ez bipeyamê. Min gem deryayeke kure, min gem deryayeka kure, ava wê ji ron dike sire, ava wê ji ron dike sire, ava wê ji ron dike sire, wa. Rêya yara min a dûr e, rêya yara min a dûr e, bes min here wal bîre, bes min here wal bîre, bes min here wal bîre wal. Yar çû xerîbiyê mêvan e, yar çû xerîbiyê mêvan e, wê parzînkê pir ciwan e, wê parzînkê pir ciwan e, wê parzînkê pir ciwan e wa. Nêzîkê li wê vegeriyane, nêzîkê li wê vegeriyane, vegeriyan şah ya dîlane, vegeriyan şah ya dîlane, vegeriyan şah ya dîlane wa. Ew parzînkê derd û jana, ew parzînkê derd û jana, yarê ew ji pişta xwe dana, yarê ew ji pişta xwe dana, yarê ew ji pişta xwe dana way. Jîna wê pirkê jî wana, jîna wê pirkê jî wana, dawînî li. bo bê xudana Dawînî li bo bê xudana Dawînî li bo bê xudana. Ay spas abi. Her bijî, her bijî. Yanî te jî anî ziman heval Weysî wekî Îbrahîm Tatlises vî kilamê evî çanda kurdî veş dizî bi ser vî kilamê xwe xiste ewk xwe xiste Îbrahîm Tatlises. Belê rast e rast e yanî tiştekî nexweş çi ye yanî em bêjin dewlemendiya û mîrasê gelê xwe û nasnama gelê xwe û hebûna gelê xwe bir ji bo berjewendiyekî piçûk mixabin guhert eslê wê xirab kir guhert tirkî xiste malê çanda tirkî hunera tirkî û wisa jî li ser populer bû mixabin. Belê. Belê. İşte çanda kurdî gelekî em bêjin însanî ku xwe naz nekiribe, çandê naz nekiribe, gelekî yê wekî wî jî evî çandê, kilamê wan, stranê wan, nirxê wan dizîn, birin wekî bazirganiyekî kirin. Lê îro jî rewşa wan jî diyar e, em dibînin. Belê. Belê heval Weysî carekî dinê ez xêrhatina te dixwazim katê ji bo nifşê nû, ji bo bernama me, ji bo bernama Dengbêj TV. Hestê te ji dilê te çi tê axaftina xwe yê dawiyê hûn bînin ziman em ê gelekî pê kêfxweş bin. Belê, berê ewil ez ji bo vê keda we, bi rastî vê xebata we ez we pîroz dikim. Xebatekî gelekî pîroz e ku ji bo çanda resen, hunera gelê Kurd, zimanê gelê Kurd, wêjeya gelê Kurd xizmetekî mezin dike. Her kesekî, her kesayetekî bi rastî ku di vê xetê de xebatekî bike, xebatekî pîroz e. Heta ku ji destê me bê em ê alîkarî wan bikin, ji wan re rêz bigirin, piştgiriya wan bikin. Spas ji bo mamoste silav û rêzê xwe ji wî re jî û ji kesê ku ji êvar de me temaşe kirin, me şopandin, em ji wan re jî gelek silavên germ bi rêzdarî wan silav dikin. Em dibêjin bira me bişopînin li ser YouTubeê jî Weysî Ermîş bibin endam ji me re. Bi rastî ez her tim dibêjim ez jê re rêz digirim, ez mamoste nêz ve nas dikim li saziyê jî gelekî sohbetê me, axaftinê me çêbûne. Belkî ew êdî baş bîne ziman lê ez dikarim vî bêjim dibe ku em çanda hunera gelê xwe bi rîtmê yan jî em bêjin wisan bi rîtmê elektronîk wisa bi awakî populîst bînin ziman di demekî kin de hinek werin naskirin belkî dewlemend bin lê bi rastî em ê feqîrê Feqîrê giyana xwe bin, feqîrê maneviyata xwe bin, feqîrê çand û hunera xwe bin, feqîrê dîroka xwe û nasnama xwe bin. Ji ber ku em li ser xîmê, li ser esasê xwe, li çanda xwe û li ser cevhera xwe ya esasî em çiqas xwe ava bikin, em ê ewqas dewlemend bibin ku em çiqas em bêjin Dûr bikevin, ev serdemê hanê nû tên hinek kesê populer derdikevin, populîst derdikevin, ew ê winda bin herin, lê kesê ku xwe û esasê xwe û cevherê xwe û ferasetê xwe û nasnama xwe biparêze, ew ê her tim û dim dewlemend be, ew ê xwedî rûmetekî gelekî mezin be û gelê me wê jê re rêz bigire, ew ê tim bijî, yanî ew tim winda nabe, tucar jî winda nabe. Ez hêvî dikim xwe li ser Vî esasî li ser vê rastiya xwe xwe ava bikin, piştre jî her cureyê din dikarin biceribînin yanî caz, blûz, raq û rêbazê din jî dikarin biceribînin. Ji xwe cîhan cîhanekî piçûk e, belkî ew jî pêwîst in ji xwe em ji wan re jî rêz digirin lê li ser heqîqeta xwe berê ewil xwe ava bikin ez dibêjim yanî. Silav û rêz dîsa kesê ku me hemû şopandin û we temaşe kir. Birêz Ferzan Berîtan jî em spas dikin ji bo wî, ji bo te û mamoste spas dikin. Belê heval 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 Weysî ez bawer im telefona hevalê mamostayekî hat mamosta Cimert hat mamosta Cimert heya ku were ser rûpelê û em dikarin hinekî axaftina xwe jî dirêj bikin û mamosta Cimert. Ez barim hat. Mamosta tu hatî, tu bi xêr hatî. Belê, belê, belê. Telefon herhal tiştekî teknîkî çêbû, pirsgerekek çêbû. Me gotinê hevalê Weysiyê dawî me hilda, ew jî ji bo te jî spasiyê dikir. Belkî tu negihiştî di vî naverê de ez bînime ziman. Belê heval Weysî ya dawiyê tu tiştekî bêjî hebe ji bo wê mamosta jî guhdar nekir. Ez dîsa silav û rêzê xwe ji wî re pêşkêş dikim. Ez hêvî dikim temenekî di nav tenduristî de û di nav serfirazî de ku di rojên pêş de em dîsa li Stenbolê, li welat, li Kurdistanê em hev bibînin. Jê re tenduristî dixwazim, serkeftin dixwazim. Gelek spas ji we re jî, temamî malbata we re jî spas. Mamosta em axaftinê bikin, axaftina te jî hildin, îja em ê bi du heb kilama bi heva girê de em ê îja bernameyê biqedînin. Ey Xuda. Ez jî li vê derê ez jî axaftina xwe bikim, tu bi kilama te, du kilamê te em ê dawiyê bînin. Li vê derê mamosta Cömert Barış ser silavê wî te ji hevalê Weysî re heye. Ay ser ser û ser çavan. Ser çavan, ser sera. Silavê min jî Savi Aleykim silav. Ew jî bi taybetî serevkê ji rûpelê jî yaz kiriye gotiya bavo û silavê min ji mamosta ji heval Weysî re bije min got ser çava biraz kiyê me de nebîne. Mamosta ji em ê axaftinê ji te ew kin ji boyê vî çand û hunerê ji boyê vî bernameyê em çê dikin ji boyê nifşê nû Dengbêjiya me nehele. Gotinê te yê dawiyê ji bo êvan çi ye? Kerem ke û ez jî li vê derê em te dibêjim em evî axaftinê bikin paşî îja em ê îja kilama dest pê bikin. Kerem ke mamosta. Belê heval. Wellahî kar û xebatê ku hûn dikin mîna tîrêjên rojê hene. Mîna tîrêjên rojê ronahiyê dide gelê miletê Kurd lê gelê Tirkan jî hemû gelan re. Lê derfet îmkan qesan e. Keşka ji Xuda yanê va ziman azad bibana mîna dibistanê me, konservatuarên me, enstîtuyê me bibana. Înan ke heval Me got ya me Xweda, tebîat, xweza û mirovahî xemilandiye. Înan ke çandikî pir dewlemend e. Em hindirê heval jî anî ziman hevalê ji bo em kê got derya ye. Rasterast jî derya ye. Em li ku derê ne dizanî? Em ez bibaxşînin ez xwe re bibêjim. Em hundirê newalê de dilîzên, em dibin deryayê de. Yanê kultur weqet zengîn e. Yanê bi dehe hezaran hem nivîsî, hem bêjin dengbêjî, hem yanê her warê warê ewkê de, çand û hunerê de. Lê dayika vî jî ziman e. Ziman çû tere, sibe jî pîrozbahiya roja ziman e. Îcar Konfîçûs gotinekî xwe da dibêje ke tu dizanî Rêberê gelan e taybetî Çîn yanê Asya dûr de rolekî mezin ji bo mirovahiyê lîstiye. Dibêje wexta ku gelekî zimanê xwe eger ket nav hev din tam însan nekanî eger wî wî zimanî tam telefûz bike xwedî dernekeve hîtabê wî tam neke ew mileta ew gela seqet dibe. Binêre. Belê. Yani îro ew kame miletê yani va va deger va ziman wexta ku wanda dibe Kurd tenê wanda nekin heft milyar mirovayî hev re wanda dike tede. Tim û tim mînak didim car caran Êzîdiyên me em bibêjin 400 500 hezar mane li Şengalê dibêjim ki çiraya mirovahiyê herê yê dawiye kultur û çand. Eger Êzîdî ew mane çira dawiyê ha hezaran sal derbas bûye çûye heft milyar însan hev re wanda dike wexta ku ew wanda bibe. Ji bo wî jî hemû kulturan re dibêjim. Yanê ew kar û xebatê we jî kar û xebatekî rasterast jî gor derfetê we pîroz e, bimbarek e. Yanê ji bo gelê me jî mesajê pir mezin e. Taybetî taybetî ji bo nifşê nuh. Ama ez rêz digirim van derfetan da jî dîsan bi sedan hunermendê me hene her beşê hunerê da kilamê xwe dibêjin yanê gehiştiye astikî jî lê feqet. Dermanê vî derdî lazim e ku her welatî de çawa ku ji destpêka serete dibistanan de dest pê dike wî şeklî eger berdewam bike em ê hem xwe şa bikin hem miletê Tirk hem miletê Ereb hem Farsan şa bikin û mîna biratî em bibêjin jiyan derbas be here. Belê. Her bêjî mamosta. Her bêjî, her bêjî. Belê hevalno ez jî li vê derê ser navê malbata Dengbêj TV, ser rêveberiya Dengbêj TV ez silav rêz kesê ku êvar de me guhdar kiriye, kesê ku paşê ber piştê bernamê jî li ser rûpela me me bişopîne, me guhdar bike. Em silav rêzê xwe ji hemû guhdarê xwe re dixwazin. Em dixwazin win li vî çand û hunera me yê kurdî, çanda dengbêjî xwedî derên. Em bi hev re ev çanda halê jiyan bikin wekê hunermendê me yê îşev em her şev em bi heb hunermendê xwe, dengbêjê xwe yan jî dengbêjek xwe her hevalek me dîne ser rûpelê em 5 heb heval ji malbata Dengbêj TV rêveberiya wî de siba jî şixîncê wî 5 heb hevalê me jî moderatorê me yê hene moderatorê hevalê me gelekî hevalê me hene sibê hevalê me yê moderator jî Siracettîn Aslan wê sibê êvarê ew jî saet deha da wê bernameyek dîsa wê bi we re bibe û rojekî roja şemiyê jî hevalê Bawa Siwar, roja yekşemê hevalê Şakir Qoço, roja çarşemê jî hevalê Ferzan dîsa roja û duşemê jî hevalê Serhed û dîsa hevalê Rehmî Artos heye, hevalê Qutbedîn Uskan heye. Ev hevalê halê em tev bi hev re dişixulin û em serkeftinê ji we hemiya re dixwazin ji bo ku we heya vî saetê me guhdar kir em spasiya xwe zor spas dikin. Em ê anha jî xatirê xwe ji we bixwazin bi dengê mamosta Cömert du heb kilamê ku bi hev re bi hev girê bide em ê ja bernama xwe bidine girtinê û tiştekî dawiyê de hevalê Weysî yan jî hevalê Cömert ku heve bêje ku tune be bira em ê bi strana mamosta Cömert em ê dest pê bikin. Em divê xatirê we bibînin xêr û xweşî. Belê. Tamam heval. Şev baş were. Careke din temamî gelê me silav û rêzê xwe dişînim wanan re li ber nirxê çand û hunerê. Her bêjî mamosta. Her bêjî mamosta. Rojhilata Navîn de 80% çand huner tasavvufê de veşartiye. Mamosta biborîne hevalê İbrahim Çakır seb daxwaz kiriye gotiye bira kilama Xozanê bêje ez barim te got ewî destpêkê de. Em ê bêjin. Ewî bêje heval gelekî israra wî heye ji bo hevalê İbrahim ji bo hemû temaşvanan re. Tamam. Fermo. Ev jî Evdalê Zeynikê gotiye hûn dizanin. Belê. Stranekî gelê me yê Êzdiyan e. Xozan Dağı le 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 xoş Xozan Min go Ali kdeşten le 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 yek zozane Ez ê dên û bala xwe didim koma siyaran qeymestê êzdî siwarê senemê lednavdane. Ax de dilê min yo yo dilêm yo yo De dilê min yo yo go dilê min soro. Me go alî kideşte lê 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 yek zozane. Ez ê bên û mala xwe didim siwarê qeymestê êzdî siyarê senemê nedinav dane. Ax de dilê min yo yo dilêm yo yo go. De dilê min yo yo go dilê min siwaro. Xozan daxê lê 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 wan fêrîka. Erê te vê rahanê lê lê wan fêrîka. Bi rojê xewa me nayê ji destê germ û germistanê, bi şevê nayê destê mêratê wan wawîka. Xelkê li orta meydana xozan daxê winda kiriye bi tekan û tûka. Min porkura Xwedê winda kiriye qeymestê êzdî gurzê destê bercê nîkawan. Ax de dilê min yo yo dilêm yo yo De dilê min yo yo go dilê min siwaro. Xelkê li orta meydanan xozan daxê winda kiriye bi tekan û tuka. Min porkura Xwedê winda kiriye qeymestê êzdî gurzê destê berjê nîkawan. Ax de dilê min yo yo dilê yo yo go. De dilê min yo yo go dilê min siwaro. Tiya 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 wey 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 merhaba min tiya. Tiya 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 wey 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 merhaba min tiya. Beşliye hermiya wey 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 kemera moriya. La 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 vak ceniye vay jare melemam peyde şiya lemin lemin melemam peyde şiya. Wabo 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 wey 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 melemam wabo. La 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 vak hakirane dabo. Ve ve yoro vero meymane mabo lemin lemin. Ve ve yoro vero meymane mabo. Wey ve wey ve mele babın xora. Xora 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 wey ve wey ve mele babın xora. Ere gonye verdan arakena benengane tora Lemin lemin kena benengane tora. Ere bak eniska xore cilki gonye verdan ara Kena zımburyane tora Lemin lemin kena zımburyane tora. Wabo, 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 wey, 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 mala, mamen, wabo. La la wak hakirane dabo, wey, wey, ro, wey, ro, wey, male, mabo, lemen, lemen, wey, wey, ro, wey, ro, wey, male, mabo. Wabo, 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 wey, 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 mala, mamen, wabo. Na la la wak hakirane dabo, wey, wey, ro, wey, ro, wey, male, mabo, lemen, lemen, wey, wey, ro, wey, ro, wey, male, mabo. Spas. Silav. Şev baş we hemiya re hevalno bibînin xêr û xweşî dilekî germ rûyekî kel bibînin xêr û xweşî de. Şev baş we hemiya re. Carekî din rêz silav hurmet. Silav silav. Şev baş ji malbata Dengbêj TV re ji hemû guhdarê me re. Bimînin xêr û xweşî. Şev baş bibînin xêr û xweşî de. Sağ olun.